Temaşevanên Tawtê silav. Mijara me evroke şirovekirina dîroka Kurdan e li destpêka hebûnê û rojgarên evroke û pêşveçûnên niha yên Rojhilata Navîn bi taybet wan deverên ku Kurd li ser de dabeş kirine û li wan welatên ku welatê wan tê re hatiye parvekirin. Ji bo ku em gotûbêjê û vê babetî şirove bikin me mêvandariya Doktor Ferset Mer'î Mamostayê zanîngehê û şareza di dîroka Kurdan de kiriye li bajarê Duhokê bawekê zindî di gel me de. Doktor ev demê te baş pisyara me yekê ji wê yekê dest pê dike. Destpêka Kurdan û pêgehê wan Rojhilata Navîn û karîgeriya wan çawa bûye li destpêkê gelo? Rastî miletê Kurd miletekê kevn e. Mêjawî ji gele mileta kevntir e. Ev di vê gavê li gel Kurda dijîn. Ew kevntir e ji Tirka û ji Çi bit berîka farisa jî li vê deverê hebit. Miletê Kurd zimanê Kurdî zimanekî Hindo-Ewropî ye û nazariyat ew in ser nejadê Kurda ku du nazariyet hene hindek dibêjin Kurd Hindo-Ewropî ne hindek jî dibêjin Kurd xelkê vê deverê ne. Emrê we dikevte çar 5000 sala ji vê gavê. Neviyet Kotî û Lolîbîya bin Kotiyê jî dijiyayn. Berî 2500 sala li vê deverê yanî xwe cihêt eslî ne berî Tirka û berî Farisa û berî Ereba li vêrê dijiyan. Miletekê mezin in, vê gavê 40 melyûn in. Miletekê hêşta li wehîd alemê de ji vê ku miletekê mezin û heta vê gavê ne serbixwe ye çi dewletê dixwe çi kiyanê dixwe yê siyasî nînin. Bo me diyar bû berî çend rojeka dewleta Sûdanê, Cunûbê Sûdanê bû dewlet û hêşta Kurd nebûne dewlet. Belê doktor hinek kes. Ne miletin. Belê bibûre doktor hinek kes dîroknas dibêjin ku tenê gelê Kurd di dirêjayiya dîrokê de serê xwe ji bo dagîrker û îstîmaran şor nekiriye. Tu vê nêrînê çawa şirove dikî? Ev e zanî cihê Kurdistanê cihekê stratejî jeostratejî ye cihekê senterekê gelekê ew yê li alema kevn yanî em bêjin Rojhilata Navîn. Berî vê gavê jî cihekê asê bû û gelek ca împeratoriyê dikevin, împeratoriyê mesela ya Yûnanî Skender an Romanî an Sasanî an Ferthî an piştî Îslam hatî yêt Erebî yêt Uthmanî û Safewî diviya vî mentaqê dagîr bikin an seyterê ser bikin Kurda qebîl nekiriye û Kurd û çiya pêk ve digirêdayî ne şer gelekî dikirin serê xwe neçemandiye vêje ev e bo eger ku heta vê gavê Kurd neşên bi xwe çikiyanê siyasî danin erdî jî harî dujmina kir û mewqi'ê Kurdistanê jî yê la vê gavê Kurdistana ser behreka avê û ser behreka petrolê li naftê ev e jî we diket ku nehêlin Kurd bi xwe bigihine armancê xwe boçî ew e divêt hemî wexta Kurdistan ştî xizînekê bi wa bit yê dikevn û yê dinî. Vêca gele arîşeka geleka mezin e yanî qedera Kurda eve ye. Ji bes vê gavê zoroft muheye in ku bi Kurda ku berf ew dî ve biçin serbixwe yanî serbixwe bi çekî bikin an mecal vê gavê fursakeke dibêjin ya zêrîn e bi Kurda. Belê. Doktor gelek cara di nava gelê Kurd de zanayên olî zaf hebûne, mezin bûne, desthilatên berfireh di dest de bûne. Çima hingînê daxwaza serxwebûnê nekiriye, daxwaza azadî û bidestînana mafên Kurdan nekiriye? Çima tenê bangê olî kiriye, ayînî kiriye di nava komelgeha Kurdî de? Zanî wextê tu behs dike yê olî an yê ayînî an yê dînî berî vê gavê, berî vê gavê berî hizar sala wextê ev xebata Kurda dikir, xebat wê gavê xebateka dînî bû. Dewlet û împeratoriyet ser bingehekê dînî hatine an bingehekê olî hatibûne damezrandin. Yanî tu şê bêjî mesela Împeratoriya Romanya Muqeddes li Mesîhiyetê li Ewropa bû mesela Xîlafeta Îslamî sîwan Emewî an Ebbasî an piştî Uthmanî mesela Împeratoriyeka Eşîrzîkayî li Bûdha li Hindê bû ya Sînî kezalî. Wî wextî ev fikra qewmî ya Neylnast nebû vî şîvey ku jêk vebin. Berê Girêdan ya ayînî bû. Ev girêdana vê gavê çêbûyî piştî Şoreşa Ferensî sala 1879 ê dest pê kirî 1789 ê bi zayînî dest pê kirî û şnîka milet bûyne dewlet ev miletê di Ewropa. Ewropa jî miletek bû hemî dewleta împeratoriyek bûye di gotê Romanya Muqedes bin Bin desthilata Papayî bûn. Vê dimayekê jî nîka Almanya û Îtalya bûne dewlet an Fransa Amerîka bû dewlet. Ji eve jî tetbîq dibit heta ser miletê Kurd de. Miletê Kurd jî min gote te cihê we gelekê coxrafî yê bi zehmet bû yê stratejî. Eva xwe bi ser da dabû û her du jî cîn bisilman bûn. Mesela bo nimûne Împeratoriya Dewleta Osmanî bisilman bû, Kurd bisilman bûn. Belê, kewete doktor bibûre êkiş egerên dewletnebûna Kurdî û destnexistina mafan. Tu dibînî îslam bûye yan jî ayînî dewrekê hebûye ji bo paşketina Kurdan ji aliyê dewletbûnê û serbixwebûnê ve? Xwedê ez xwe bi xwe yanî bo çonet min ez nabînim ayîn rê li kesê girtiye. Yanî bo nimûne ev e 20 sal e, ev e 20 sal e Kurd hikmê li xwe dikin û hizbêt Kurd de her du hizbêt desthilat destî de elmanî ne. Îslamê çi rêkê li wan negirtiye. Heke hizabên Îslamî jî hebin ji we ne hin hêz in hin quwet in ku şer rêkê li we bigirin. Îslam nebûye yanî ew dî rêkê de girtiye. Bes muşkîle mewqi'ê Kurdistanê ye, dewletê dewrber, cihê Kurdistanê yê law, cihê wê ciwan. Eva hemî rêkê digirtîn. Ayînî rê negirtiye. Belku ev şoreşvanê di Kurda xira evê şoreş kirîn. Ji Bedirxan Paşayî û Şêxê Nehrî, Şêx Ebdulselam Barzanî, Mehmûd Hefîdî û Seîd Pîranî, Şêx Ehmedî, Mela Mistefayî eva hemî mela bûn û şêx bûn. Yanî herî ji mizgeftê derketîn ayînî. Pirseke dî ya giring heye. Ew welatên ku axa Kurdan li ser de par parçe parçe bûye. Welatê di wekî Îranê û her wiha Tirkiye û Sûriye, welatê Iraqê welatê di misilman in. Îslama rastî jî mafê her kesekî wekhev danaye. Yanî wekheviya komelatî di nav de bûye. Îslam tiştekî heqê mafê her însanî de tê. Çima mafê Kurdan nedayê ger ku ev jî welatê di îslamî ne? Rast e welat îslamî ne bes îslam lê tetbîq nebûye bi diristî. Ew îslama te divêt ew e ku tu dibêjî îslama muwafiqa Quranê û sunnetê bit. Mesela vî gavê dewleteka bo nimûne te gotî Îran, nîzamê Îranê nîzamekê şîî tetbîq kirî. Mafê Kurda nade tê. Mafê Kurda du cayê çûye. Êk mafê neteweyî nemaye û mafê dî mezhebî. Xalibiyeta Îranê şîe ne. Xalibiyeta Kurda li Îranê ser mezhebê sunna mezhebê Îmamê Şafiî. Du ca heqê Kurda hatiye xwarin. Heqê neteweyî yê qewmî yê mijîn û heqê mezhebî. Vê gavê Saetiyana Kurda çavekê dî ye. Yanî Kurd muwatenê duê an sî ye li Îranê. Ew êk. Ya dî Împeratoriya Osmanî. Wextê hukmê Îslamê dikir Kurda jî destê xwe dabû li gel. Bes piştî Îttîhad û Tereqî hatî gotî Tirk û Toran nî û gotî Tirk vê ji xwe mileta bilindtir bin. Kurda jî şoreşê di xwe kirin qebîl nekir, tehemil nekir Kurda. Ew bû dewlet saqit bû û herîk bi xwe li heqê xwe geriya. Ew li zîka li heqê xwe geran. Kurd tebîî neşan ji tî heqê xwe bigerin ji tî Tirka û ji tî Ereba. Ew pitir bûn û pitir nêzîkî Ewropa bûn û pitir peywendî hebûn. Kurd muteexir bûn di vê rê de. Di vê rê de bû eger vê gavê jî ew hukmê di vê gavê enzîmê di hukmî dikin vê gavê li dormandorî me. Mesela rast e bêj îslam e bes ew her netewa tirkî tesîrê diket. Yanî zî qebîl naket hikmeteka Hizba Edala û Tenmiye vê gavê tirkî bêj te te ez îslam im. Yanî esolê tu hizbeka îslamî ya sirf nîne wekî jî neşêt. An heke vê jî neşê naket. Neşê diket bêj dê îslamê jê îslam dê mafê kurda de tê ku em her du birat êkîn ew me hesab ket birayê biçîk an hesab ket hema xulam. Ev ev rext ev sorî. Eger Kurd eger Kurd di nava van parçên welatên îslamî de neba, li welatekî diyê biyanî ba ku ne ayînê îslamî ba, Tu baweriya wê heye ku bibane dewlet û bişaban zûtir serbixwebûnê wergirin? Ew ji di îhtîmalê ket heke li min heke li şerqî baye her da muşkîle hebit. Çi diba li xerbî ba heqê we dabayê. Çi diba heke li xerbî baye heqê we dabayê. Bo nimûne tiştekî dî. Da te bêjim manê kurd hebûn ev îmtîha Sovyetî sala 1921 ê dibite nimûnekî înim. Sala 1921 ê mutemer hek hebû li Baku. Lênî daweta hemî mileta kir gotî kombînekî dikeyn Baku sala 1921 ê. Alem hemî milet hazir bûn. Hemî milet û çêx hemî hazir bûn li Baku, asîma Azerbaycanê Rûsî, Îttîhad Sovyetî. Gote Lênînî bû çi hewe negote Kurd bin. Kurd heke bi erebî dibêjin ela merma hecer yanî tu berekî pavêjî ji Kurdistanê bo Azerbaycanê dilgelêk. Kurd teleb nekirin, negote Kurda werin, dawet nekirin. Gote bû te bû çi negote Kurd bin. Nîzamekê Marksî bû û ne bisilman e. Lênîn eslê xwe mesela tu çê bêjî cî ye nîzamekê Marksî ye yê îlhadî bû. Gote Kurd ne milet in, hinde hinde hoz û eşîret in. Ev em gote nimûnekî ne ser nîzamekî xerbî ku nîzamekî mesela tu jî ev hikmê dikir. El hikmê li Azerbaycanê dikir Ermeniya. Gela erdê Kurdistanê vê gavê jî dikevte Ermeniya û dikevte Azerbaycanê û hindek dikevte Georgia jî. Ev hikmê we bû. Gelek bi zehmet e. Çêdiba heke Kurd vê gavê Brîtanya ba li Ferensa ba çêdiba heqê we dabayê. Ew jî heq ne ku çimkî Brîtanya an Ferensa ne bisilman in. Nîzamekî ilmanî ne hiqûqa însanê gihiştiye. Ev 400 500 sal e heqê mirov û heqê mirovatiyê didetê û heqê mileta didetê. Qeziye ne îslam e, qeziye bisilman in. Qeziye vê hikmî li me dikin, ew ne bi îslamê dikin, hemî nizamê ilmalî ne, laîkî ne. Doktor di dîroka Kurdan de, bi dirêjahiya dîroka Kurdan de çi carî wekî niha nêzî azadiyê nebûye, bi taybet Bakurê Kurdistanê û Başûr ji ev demê 20 salan e wekî te berî niha amaje pê kirî azadiyekê de dijî. Niha serheldan li welatê Sûriye ku çendîn Kurd yan çendîn milyon Kurd tê de dijîn li Bakurê Kurdistanê çend sal e xebat û şer û xwîn tê riştin ji bo azadiyê. Yanî gelo bi taybet li niha çi li ser Kurdan pêwîst e bikin ji bo ku vê delîvê ji dest xwe nekin? Zanî tu diaxivî te dihî. Dihî li Kongirê Stenbolê Kurd lê seheb bûn. Her gotê el dewl el Qutr el Erebî Sûrî. Navê Ereba tîne. We gotê babo em em Kurd în em ne Erebîn Sûriyê dijîn. Ev e xwe muaraza jî ket gotê ne dewleta Erebî ye. Nisba hewa kêm e dewleta Erebî ye babo. Kurd çi nebin deh sedê Sûriyê ne. Deh sedê. Du melyon heta sê melyona Kurd vê gavê li Sûriyê dijîn. Sê melyona du nîva sêya kêmtir nînin. Sê melyon gelek in. Tabî ev her sê melyon e. Vê gavê hinde dewletên hene Ewropa, Luksemburg an hindekê heyn nabte milyonek jî dewlet in. Bes mafî nadene gele muşkîle ye. Ne li muarazê de tê ne li hukmê de tê. Hukm xwe hukmekê diktatorî ye. Hukmê Be'sîya diktatorî ye vê gavê me zanîn. Bes hukmê muarazê jî diêt dibêjte te ne. Kurd ew e vê gavê azadiya li Kurdistana Başûr heyî. Ev Kurdistanê dijî harîkariya xwe bikin. Hêdî ji ew ê derkevin belkî azad bin. Wexteyek vê sê çar azad bin. Heke ya Îranê azad bû, ya Bakur azad bû, ya Sûriyê, ya Rojava azad bû, ev e rêke bo dewletbûna Kurdî. Bes vê gav hêjta ya mayî bi elemeta ya mayî bes dê çêbit înşellah di rêkê de. Belê. Doktor çima çima Başûrê Kurdistanê yanî ne wekî welatên din e wekî Başûrê Sûdanê yan Kosova. Vi welatey vi xaka niha em li ser dijîn pitir mercên dewletbûnê tê de hene cewê wê herwiha stratejiyeta wê û rewşenbîrî û pêşketina wê. Çima Başûrê Kurdistanê rayedarên wê nikarin bi awayekî rasterast daxwaza serbixwebûna dewletê bikin li dewleta Kurdî? Zanî muşkîla arîşa Kurdan ne li gel hikûmeta merkezî ya Bexda bi tenê ye. Arîşe li bil hikûmetê di qewî ye ji tî Tirkî û tî Îranê. Ev her du dewlet e, dewletê di kevn in, di şarezan e û di quwet in, bi hêz in. Ew nahêlin. Ev muşkîle, ev arîşe Sûdanê nebû. Wextê Cumhuriyet Cunûbê Sûdanê azad bûy, dewletê dûrbandûrî mesela Hebeşa, Etiyopyaya, Kînyaya, Ugandaya, Efrîqaya li Wista we çê arîşe li gel nebûn. We muwafeqe ser kir. Vê gavê hikûmeta Bexdayê çêd bid bêjtê baba Kurd bûne dewlet, dê Tirkiye muarazê ket, dê Iraq, dê Îran muarazê ket. Sala 1984 ê de hikûmeta Iraqê kete îtîfaqekî gel Mam Celalî, gel Yeketiya Niştimanî Kurdistan 84 ê de tewqî ket Sedam Husên û Mam Celal tewqî ket îtîfaqiyê. Reîs Erkan Ceyşê Tirkî ji Enqere hate Bexda got em qebîl nakeyn hîn vê îtîfaqiyê bi cih bîn û tewqî kin. Heke te tewqî kir em di rêke girîn û Iraq wê gavê şer bû li gel Îranê. Yanî muşkîleka me arêşeka diya li gel dewrûbera heye muşkîle vê ye. Çimkî Kurd di belav in. Te çar Kurdistanê teyn, Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye. Cihekî çêdibe li cihê dî çênabit. Ev her sê çar dewlete jî dijî yek in. Bes bo Kurda dibine êk. Vija divê gele siyasetmedarê di Kurda aqile bi eqlane biçinê. Biçinê heta îlacekê vê arêşê bikin hêdî hêdî. Siyaseteke dûfaq heye. Ji aliyekê ve li Iraqê piştgiriya Kurdan tête kirin ji aliyê welatên Rojava ve. Li Bakurê Kurdistanê niha ku şer û pevçûn hene di demên rabuhirî de Çendîn eskerên Tirka û gerîlan jiyana xwe ji dest dan. Yanî di demekî ji de ku Wezîra Derve Amerîka serexweşî li Tirkiya kir ji sebaret kuştina 13 eskeran. Yanî piştgîriya Amerîka heye ji bo lêdana Partiya Karkerên Kurdistan PKK li Bakurê Kurdistanê. Vê rewşa niha, vê siyaseta Amerîka tu çawa dinirxînî? Xwedê siyaset Amerîka siyaseteka mesaliha ye. Yanî ew ne ji ber çavê Kurd çav reşê Kurd hatiye vêrê. Yanî mesleheta xwe li hebû li Iraqê ji ber ka gel esbaba ger egera egerê petrolê ye, egerê Îsraîlî ye, egerê Îranê ye ku hatî Iraq ya dagîr kirî. Ne ku ji ber tesewir ken Kurd ku ji ber Kurda hatî ji ber Kurda nehatiye. Çimkî wekî te amaje kirî heke ji ber Kurda heba Kurdistana mezin ya li Bakurî ne li Başûrî ye. Kurdistana mezin ya li wêrê paytextê Kurda ya li Diyarbekir Ne li Heblêrê ye. Bi dirustî ew e. Bo çî bo wêrê we diket, bo çî bo vêrê we diket. Yanî bo hîsa diket mesela pkk wêrê îrhab e li vêrê ne e. Ferq heke pkk jî hizbeka Kurda ye ew jî muhawela azadiya Kurdistanê diket ji tî hizbê Kurdî ya li vêrê ji tî partî û ji tî êketî nefsê qezî ye. An ji tî hizba mesela Kurdistana Îranê nefsê qezî êk in. Ev partê di Kurda hemî êk in. Hemî muhawele dikin azadiya Kurdistanê Kurdistanê bi ser bêxin. Bes li erdekî îrhab e li erdekî ne. Bo çî harîkarî tu nakî? Bo çî harîkariya Kurdî di Îranê naket? Ev e çend ca Îran di Kurda bi emû da veket Kurd yê Kurda îdam ket elenî bi navê hiqûqil însan û hal alemet axivit û yê Kurda îdam ket li ser emûdî 50 metre bilind ket û elenî tehediya Kurda diket yê suhufiyat îdam ket û ew ket li sahê sene û ma sene û ba û erda her her sebaret li parçeyên Kurdistanê li Rojhelatê Kurdistanê li şerekî giran çêbûye li duh da ku piştî topbaranên sinûrî ji aliyê Îranê ve hatine kirin ev rûke ji duhî heta ev rûke 53 pasdarên Îranê hatine kuştin û her wiha tê gotin ku du gerîlan jî yên PJAKê jî her wiha hatine kuştin. Vê siyaseta niha ya welatên derdor û Rojava li hemberî Kurdan peyrew dike li ser tevgera siyasî ya Kurdî ew ên li çiya û ew ên niha jî li vir bi sivîl ji siyaset dikin û xebat dikin. Vê yekê tu çawa yanî ferz e li ser wan çi bikin, çi li ser wan pêwîst e bikin li hemberî van kiryarên dijmin? Rastî tiştekî dî mesela Kurd li vêrê xebata xwe dikin ya ke bêjin aştî mesela Kurdistana mesela Kurdistana Iraqê em vêga dibêjin Kurdistana Başûr. Mesela PJAK yê yê cîhadê dikin nîzala xwe dikin dijî hikmê Xumeynî yan hikmê Cumhuriya Îslamî li Îranê. Li vêrê tebî harîkarî hera bo heyî. Bes wekî dî vê gavê Iraq ya li bin destê Îran bin destê Emrîke û wextî Îran Iraqê an Kurdistana Iraqê topa baran ket vêt Emrîke qebîl neket. Çimkî tu mîsaqa dewlî da vêt harîkarî Iraqê biket. Harîkarî Iraqê naket, çêba Îran topa baran diket vêrê, çênabe çêkî Emrîka vêt harîkarî biket. Bes siyaseta Emrîkî siyaseta te gotî dolayî ye yanî ya muzdewecek e bi erebî gotî. Li vêrê nabe ji Îranê bi ser xwe biraweste ez qebîl nakim tu topa tu Kurdistana Iraqê topbaran key an tu xetê hudûdî hê vebînî. Vê gavê gele ja cemaetê digot sahafê û mîdyayê gotî gotî xetê hudûdî nabeyna Iraqê û nabeyna Îranê kîlometrekê ceyşê Îranê an pasdarê hê ve înay. Ê ve çênabit. Bes ez dibêjim hesabê Kurd di stana Iraqê texsîr nekiriye bi harîkariyê. Tebî ew dibêjin em dê harîkariya siyasî keyn, harîkariya îlamî keyn ya medyayî keyn, bes harîkariya wekî dî ya eskerî em neşên keyn. Çimkî dê te tedexul dewleteka dî de. Îran dibêje ne hîn harîkariya PJAKê tên mesela û Tirkî dibêje hîn harîkariya PKKê dikin. Bes saheya li vêrê Kurdistanê ya mezin e û çiyan e û şax in. Hesabê Kurd de neşên çi ew ê bikin. Bes tebî vê her harîkarî hebit. Çimkî birayet wan e ke nabêjin eşiqan vê harîkariyê bikin. Doktor ew kongira neteweyî ya ku biryar li ser hatiye dan ku li meha Nîsan û dawiya îsal de bête girêdan li Hewlêrê dikare ta çend xîtaba kurdî li her çar pançan yek bixe û mijarekî rûn bide welatên derve û serinca welatên biyanî bi xwe re bikêşe. Zanî ev ev kongire vi dengek hebit, dengekî bi tenê hebit î va her çar Kurdistana pêk ve. Ev denge bêştê miletê Kurd miletekê mezin e û vêt bi ser bi xwe hebit. Heq te qêrmasîr vêt hebit. Hêja hewe divêt hewe nevêt ev her di çêbit. Yanî la mehale her di çêbit. Ev rû kêna sibay, sibay ne doz ba. Vêca ev dewlet ev ê bizanin. Heke dengê Kurda îk bit, dengê Kurda gelekê bi quwet bit. Miletê te heyn, eşîretekê te heyn, dengê we bi quwet e. Vêca miletekî îştî miletê Kurda 40 melyon û ev seqafet e, ev keltûr e û ev kevnatî ye û ev dîrok e û Ev ev mewqi'ê coğrafiyê la û ev şehîdê dayn eve çend sal e eve dehan sal e den vêt eve dengê we xerayêk bit û eve quwetek bit zextek bit fişarek bit ser va dewletê dewriber û zextek bit ser Ewropa bi xwe jî bit ser Îttîhad Ewropî bit bêştê ev e muşkîle ev arîşe heweya hilkirî ev agirê heweya hilkirî vêt vêt agirê bitamrînin îlacekê li Kurda bikin îtîfaqê Sekîspî ku hewa Kurdistana dabeş kirî nabeyna vane heke Kurdistan geleka serbixwe bû 300 sala di bin hikmê Osmaniya ya serbixwe bû ji Edlîsê hikmê Edlîsê Bedlîsî Sala 1415 heta 1830 hê 300 sal hikmê li xwe kirî mîrê şêrd Kurd da. Sîh mîrgeh hebûn. Bes ew hatin û hevalê tu hatin ev Kurdistana dabeş kir welê kir. Vê vê îlacekî lê bikin. Doktor em dê pirsiyarekê bikin. Mewqifê Kurd da dengê Kurd da êk bit. Belê doktor ez ê pirsiyareka dî bikim. Yek ji serkirdên siyasî û şoreşgerên Kurdî gotiye heta mijara Kurdî li Rojhilata Naverast çareser nebe çi carî ev Rojhilata Naverast e tenayiyê bi xwe venabînî. Tu vê gotinê çawa dibînî? Ez li gel wî me. Vê gavê me du arîşê di mezin tên li Rojhilata Navîn. Arîşa Filistînê, arîşa Kurda ye. Ev arîşa vêt her du hel bin. Hel geleka bi sanahî ye. Heke her du bine dewlet, ev arîşa hel bû. Filistînî jî bine dewlet, dirine xwarê, min dîm arîşa hel bit. Û Kurd ji Filistînî ye. Bila Filistînî 8 melyon an 10 melyon bin. Bes ba Filistîn qeziyeka merkezî ye ya Îslamê xirre ye ya Ereba ye ew bi quwet in. Ya Kurda arîşa duwê ye. Ya Kurda arîşa kevintir e şa Filistînê. Arîşa Filistînê sala 48 cîrê bûne dewlet, Îsraîl. Arîşa Kurda ji wê kevintir e. Gelek ca dihavêne Kurda dibêjine wela Kurd hevalê ciyan e divêt wetenê Erebî teqsîm ken. Arîşa Kurda berî 300 400 sal e, berî 500 sal e, berî 1000 sal e ye. Yanî şoreşa Bedirxanê û Şêx Ubeydullahî qernê nozdeh û qernê hejdeh bû. Arîşa Filistînê emrê wê 6 sal e. Ez gel te me Filistînî jî heqe azad bin, dewlet bin ew jî heqê wa ye mafê wa. Bes mafê Kurda jî vêt Kurda jî mafê xwe bit ew jî azad bin da alem bi xwe rehet bit ev dewr bere jî bijîn. Heke Kurd dewleteka Kurd serbixwe çêbû ne li va sê mihafazet Kurda li Kurdistana Başûr belkî li Kurdistana mezin ewa serbixwe heke ku Diyarbekir paytextê wê bit û çite heta Kermenşah mesaheta wê 500 600 500 hezar kîlometre e. Yanî hindî ji mesaheta Iraqê meztir e mesaheta Kurdistanê. Heke em bêne ser mijareke dî ya gelekî giring ew jî bajêrê Kerkûkê û deverên dî yên arîşe li ser in bi Mûsil û Şingar û Şêxan û herwiha heta Mexmûr û Kerkûkê bigirin Xaneqîn û Mendelî û heta digihîte parêzgeha Diyala û nêzî Bexda. Vê yekê tu dikarî kurtiyeka dîrokî ya kurt li ser bibêjî ji bo temaşevanan? Zanî xetê hudûdî nabeyna nabeyna ereb û nabeyna kurda çiyayê Hemrîn e. Ibn Xeldûn bêşt Ibn Xeldûn mêjû dîroknivîsekî ereba yê bi nav yê bi nav û deng e û zana yekî ereb bêjin meşhûr e. Ew dibêjte te Cebel Hemrîn yanî Cebel el Ekrad. Ew hedîd e. Heke ev vê hudîdî hema danin dirist ew tiştê di me ev erdê di veqetê xirdê bo Kurdistanê ser Kurdistanê. Ew te gotî Mexmûr ew Kerkûk ew Xaneqîn e û Şingar e diyar in deverê di Kurda diyar in. Bes hikûmeta Iraqê hera texîr diket hera dike hê vedibet hê vedibet 140 texîr kir ev lijnekê çêke ew hede bo wextê bite wextê lijna û îçtîma ew kom bîna sal dê çin mişkî arişe hel nabin. Qumbelek dê peqe dê biştê dê mişkî dê dê lijnekê teşkîl kin damezrînin û dê mîn te hosa lijne bo lijnê lijne bo lijnê heta vê gavê Sedama dê di berlemanê hêşta yê destûrê Iraqê hêşta hel nekirîne. Dê çawa vê arêşê hel kin, arêşa wisa mezin. Kurd jî gelê lha hêla ken tê lha hêlê ken tu helwîst bibûre wekî dîroknasek her wekî mamosteyekî zanîngehê helwîstê rayedarên Başûrê Kurdistanê li hember Kerkûkê û deverên dî çawa dinirxînî? Xwedê ez dibînim yanî Kurd yanî her du zeîmê Kurda behsî Kurdistanê dikin êk bêj Kurdistan dilê Kurdistanê bêj qursa Kerkî qursa Kurdistanê ye yanî her du neşin tenazulê jê bikin an her du hizbê desthilat an çi hizbê diyê Kurdî ev li Kurda hêla sor e. Çavê gave Filistînî bêjin Quds, Quds, Qudsa Şerqî asîma Filistînê ye. Ew jî nefsê qeziyê deşên şewê bikin. Bes helwîstê we çi ye? Dê mewqifê şidînin, dê bêjin em qebîl nakin vê 140 tetbîq bit û dever dive qetiya bêne ser Kurdistanê dê arîşekê bo hel kin. Ev arîşa Îranê derê xist. Îran dê menteqa Kurdan topebaran ket. Çi helwîstê tund nîn an ku helwîstekî rûn û zelal herwiha pêngavên emelî ji bo vê gotina xwe bixine warê bicihanînê de em bikene rastî. Na walla ez gel te me nînin. Yê emelê nînin mesela bêjin em dê izrabê kin an dê muqataê kin an em naşine îctîmaa mes wuzara Bexda mesela wezîrê Kurda bêjin em naşine îctîmaê em naşine îctîmaa berlemanî li Bexda an dê arişî hel kin şên neçin uzêt berlemanî şêst uzêt berlemanê di Kurda hin em naşine berlemanê Bexda em îctîmaê nakin mesela em naşine mes wuzara em filan tiştî nakin dê ti zextekê fişarek hebe ser hikûmeta Iraqê bes hema bi axiftinê televîzyonê de bêjin walla çi arişî hel nabe televîzyonê de Heta vê gavê muşkile hel nekiriye poxtê para serf dikin bo va menteqê diveqetiyayî. Heta vê gavê arîşa pareya heyî. Heta vê gavê nabêne hikûmeta merkezî û nabêne Bexda. Eve çend lijne hate guhertin. Vê gavê mesûlê vê lijneyê careka dî 140 yekî dî înayî ew amir evê yekî înayî ji Meclis E'la înayî yê Îslamî înayî. Ez dibêjim ne yê berê çêtir bû şû evê şûî berê şû çêtir bû. Eve pitir piçekî erûbî ye bi ereba pitir çit eve. Vê têkî muhayîd bînin an lijneke umemî bînin. Bêjin vê reîs lijnekî şexsekê dewlî bit. Ji Umam Mutehîde bînin bêjin ew vêt arî şêw ket. Yekê Umam Mutehîde bêjt îxtiyar ket Emîn Amê Mutehîde bêjtê babo tu were şexsekî alemî bit ku ilacekê li vê arîş ket ev arî şêw bête helkirin di alem bi xwe rehet bit ev menteqe diveqetiyayî bi xwe rehet bin. Doktor pirsa me du mahiye Doktor pirsa me du mahiye banga te ji bo wê kongreyê neteweyî ew ê biryar li ser hatiye dan ji bo her çar parçeyên Kurdistanê ji bo rayedaran li bo Arîşa Kurdî, banga te ji bo wan çi ye ji bo serokên Kurda wekû dîroknasek ku vê delîva hosta zêrîn tevî wan tevlîheviyên Rojhilata Navîn û welatên Erebî ku ji dest xwe neden, banga cenabê te çi ye? Ez bijme gelî va va ehzab û parta û va teyaret Kurdî xir xwe bike negî xwe bike ne êk. Ev xîlafet gelek xîlafet hene nabêne partiyê Kurdî de yêt mesela ev e yêt rexê rast û çep in û ev e îslamî ne û Ev e yes çep e û ev e nizav çi ne. Dengê xwe xirab kene êk xitaba kurdî weke bi erebî gotî xitaba êk xitab bit. Zext êk bit yanî. Û ehdafê te waqiî bit meqûl bin yanî. Yanî ev tiştê vê gavê mesela li Kurdistana vêrê çêbûyî, Iraqê çêbûyî. Çi bit ew li Sûrî çênebit. Çi bit ew ew li Tirkî çênebit mesela Kurdistana Bakur. Bes hebit yanî tiştekî waqiî bit ku tiştekî bi kurda bînin. Bila zîka tiştekî bînin eleqel yanî tiştekî bînin heta yê dî paşî bêt. Di gavê me Kurdistana xwe tiştê xwe îşala înayî bes yê dijî bila tu waqiî bin hêdî hêçekî bînin heta em dumakê bigihîne hedefê xwe mezin ku dewlet bûne Kurdistanê. Doktor Fersat Mer'î mamostayê zanîngehê her wiha şareza di dîroka Kurdan de spas bo tevlîbûna te ji bo bernameyê Tawtê li bajêrê Dihokê şev baş. Temaşevanê bi rûmet heta em û Tawtêya sibê bigihîne şad û bextewar bin.